Ez ê heqeten şexsiyetek ez ê bînim ser ekranê we. Heyatê wek çîrok e em tê gotinê. Kî ye? Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo zanin ku Kurdekî heqeten divê meriv wî bi bîr bîne, divê meriv jiyana wî jî zanibe, divê meriv qedrê hunermenda jî divê zanibe. Mihemed Şêxo ku di nav xerîbiyê de wek bêjin bêkesiyê de di nav zehmeteke mezin de her wiha jiyana xwe domande. Ew bi xwe Kurdê me yên yê Rojava bû, ji Qamişloyê bû, Qamişloyê hatibû dinyayê ku 30 sal ser de derbas bûn. Do salvegera mirina wî bû Mihemed Şêxo. Hinek caran hinek kesan em çawa bi bîr tînin, yanî bi xemgînî em bi bîr naynin. Mihemed Şêxo jî yek ji wan kesa ye. Em bi rêzdarî Mihemed Şêxo bi bîr tînin. Gulê gula min ê şêrîn al ber dilê min ê. Ayîlê Gulê. Min tu dîtî Nisrîn her du çavê dirêj digrîn. Nesrîn. Carkê mişxwer dî gewrek çavê wê reşî belek. Ay Gewrê. Xeber da nav dilê min. Nehê Adarê salvegera mirina hozanê van stranên nemir hunermendê mezin Mihemed Şêxo ye. Mişxwer dî gewrek çavê wê reşî belek. Mihemed Şêxo di sala 1948 an de li gundê Xacokê yê Qamişloyê hat dinyayê. Navê wî yê rastîn Mihemed Salih Şêxmûs e, lê ew bi navê Mihemed Şêxo û bavê Felekê navdar e. Ji ber rewşa ekonomîk bavê Felekê di destpêka salên 1970 de berê xwe da Libnanê. Malê dinê el ser gulê tên kuştinê. Ev qonax ji bo muzîka wî jî merheleyeke muhîm bû. Şêxo li vir koma muzîkê ya bi navê Serkeftin ava kir. Rengê te yî pir delalî bilbil li ser te dinalî. Wî ji ber hunera xwe ji destê rejîma Be'esê gelek tehde kişandin. Mihemed Şêxo gelek stranên xwe di zindanên rejîma Sûriyê de nivîsîn. Stranên wî hê jî li ser zimanê miletê Kurd in. Bavê Felekê Mihemed Şêxo di nehê Adara 1989 de li Qamişloyê çû ber rehma Xwedê. Hat bîra min bir hû çav lê bû diranê.